چیرۆکە مەلا و کەشە هەبوو نەبوو جارێک جاران ڕەحمەل دێ باوێ حەزوور و گوهداران لە گوندێکی مەلایەک و کەشایەک هەبوون ڕۆژێکی مەلا و کەشە بە هەورە پەیمانێکی چێتکن و بە هەورە گەنم دچێنن دەمەک و گەرم دگەهێ زەر دەبێ مەلا و کەشە دچن ناو زەڤیە دخوازن گەنمێ خۆ لە هەڤ بەلاو بکەن مەلاش کەشە پرسێ تو سەرێ دبێ ئان بنی کەشە دبێژێ ئەس بنی دخوازم مەلا بڤێ بەرسivê gelekî kêfxweş dibe dûra genim diçinê mela genimê xwe dibe malê û ji keşa re dibêje ê ku ma ête ye keşa ji vê bazarê bi xisa derdikeve dîsa rojek ji rojan mela bangî keşa dike û jê re dibêje ka em dîsa bi hev re karekê bikin kêfa keşa tê dibêje ez ê heyfa xwe ji mela bistînim vê carê mela û keşa biryara çandina pîvaza didin diçin bi hev re pîvaza diçînin dem dibûrê û pîva şîn dibin dema çinîna pîvaza tê mela û keşa bi hev re diçin nav bexçe û mela ji keşê dipirsê te ji ser an te ji bin keşa ji cara dînderza xwe girtiye û li gora hişê xwe û aqilmendiya xwe dibêje min ji ser mela bi vê bersivê gelekî dişa dibe mela ji keşê re dibêje deka ê serê bide hev de ez jî ê xwe bidim hev keşa bi lez ser pîvazê xwe dide hev dûra mela pîvazê xwe yekûyekû ji binê erdê derdixê û wa dibe bazarê ji xwe re difroşe û karekê mezin bi dest dixe keşa ji vê encamê pir aciz dibe tê ji mela re dipirsê ev du cara ez bi te re diçênim û her du da min xisar kir û te kar kir mela dibêje ma ne te jî xwe re dipêjirand ez çi bikim keşê dibêje na ev hal û çê nabe de were em ê li hev bidin mela vê pêşniyarê dipêjirêne mela diçe du dara têne ji keşê dipirsê du dar li vir in tu kîjan darî dixwaze keşa dibêje ev ne mesela genim û pîvazê ez darê dirêj dixwazim keşa darê dirêj xwe re digire êdî mela û keşa li hev didin ji ber ku di hindûrê xaniyekî de na keşê nikare darê xwe hildê û deynê ji bo ku darê mela kina mela têra keşa lê dixe piştî demekê rojekê keşê tê ba mela dibêje deka em vê carê li derve li hev xin mela vê pêşniyarê dipêjirêne vê carê keşa darê kin dixwaze mela dengê xwe dernaxe dest bi lêdanê dikin ji ber ku darê mela dirêj e nahêle ku keşa nêzîkî bibe û her cara ku keşê xwe dilivîne mela darekî li pişta keşê dixe bi vî awayî mela têra keşa lê dixe ji wê rojê pêve keşa xwe ji mela digire devere ku mela diçe keşa xwe jê dûr digire çîroka meldiyaran rehmel dê bavê hezir û guhdaran